Em ji Rûsya, ji herêmê Krasnodarê. Îşev mêvanê wan in. Em bi rastî jî em bi xwe mêvan in. Mêvanê Apê Mehmet, mala Apê Mehmet de ne di vê mehê Remezanê de. Malbatekê ji Kurdên Ermenistanê ne. Em çîrokê wî ji wan bipirsin. Apê Mehmet hûn çawa hatine gihîştine, kengî hatine gihîştine vê memleketê Rûsa Krasnodarê? Ez jî ji terefê me, ji aliyê me de tew hevkarê xewaçê telekana Rûdawê gişka silav dikin. Hûn ser sera ser çava hatine. Hatina we Me re şabûneke gelekî mezin e, em pir şa dibin. Em xwe ji Ermenistanê pey helweşandina Sovyetê em hatine vî erdê Ûrisêtê dijîn. Wextê orta Azeriya Ermeniya hev ket wî şerî de Azerî kişiyane welatê xwe, Ermenî nav miletê xwe, em ortê de mabûn. Disa şikir vê rojê re em hatin Rûsyayê, em cîwar bûne herêma Krasnadarê, bajarê Garyaçkilûç, gundê Pidîgorkê dijîn. Vî gundî de nêzîngaya 80 malê Kurda hene. Hîmlî esasen Kurdê Êzdî, Sulman in, Kurdê Misilman in, malek jî Kurdê Êzdiyan e. Newroz malek e da Kurdê Êzdiyan malek jî Kurdê Êzdiyan e, yê mayîn Kurdê Misilman in. Wextê Sovyetê de bal me edeten edê komûnîsta va hinekî çetin bû, tune bû. Me digirt kêm, kêm, gelekî kêm ew jî ew merivê emir mezin, emir mezin cihal mihala qas yek ne tune bû de dewletê de siyaseta tune bû. Lê niha îzin heye, niha vê vira Ûrisêtê de îzin didin. Tew Silman dikarin edetê xin, rojiya xin. Îcar em pir dixwazin wekî edetê me, zimanê me hinda nebe. Îcar şikir niha em rojî jî eyda rojiyê digirin, xayî dikin. Mesela mala me xwe de jî em ê rast e giş nagirin lê digirin çawa dibêjin erê. Xwişka Cemîle ez dixwazim behsa adeta rojîgirtinê ji me re bêjî. Li cem we çi adet hebû? Ez berê dixwazim cumetê re bêjim kê rojî girtiye, bira rojê wana binbarek be. Nêt mirazê wana bê serî. Rojê me dîtiye ji xesiyê xes hîn bûme. Zar jî ji xesiyê min hîn bûne. Du zarê min nimêj dikirin. Wexta xesiyê min dikir wana pê re nimêj dikir. Got em ji wana hîn bûne. Ji xesiya hîn bûme. Fitare em vedikin sibê şev de saet pênc e. Berbanga sibê. Nû Xwedê çi daye? Em dixeftin çêkin xorekî temîz yê Silmaniyê. Tişte dinê na na. Mesela me çi çêdikir? Xwedê çi dabû? Me kilorê şirîn çêdikir, pincar bû, girar bû, pelav bû, goşt bû, da Xwedê çi dabû me çêdikir. Êvarê em digirin nîvê neha rû diçe ava, stêrke pêşîn derdikeve, Em paşî vex dikin. Ev rojê me, ev edetê misilmaniyê bira gişk ser xatirê Azaya Kurdistanê ve. Kêldê hesêv tarîxê ve dîrokê ve me Kurda gelek tişt kiriye seba misilmaniyê. Lê çiqa bêjî misilmana ziyan dane me. Heqa ziyan dane çiqa xrîstiyana nikaribûne bidin. Robê hikûmeta Ûrûsa ya xrîstiyana ye me bimbarek dike rojê me. Me re navêje nekin rojê. Lê Newroz em bêjin welatê kê derê Kurd dimînin dikin. Wê qetexe dikin. Îro dibêjin kî ne ev ya misilmaniyê ye ya sam zerdûşiyê ye ya sam kê ye. Dibêjin kurd xayîn in, kurd ne xayîn in. Hikûmetê dora wî xayîn in. Em ê hev in. Heta kî heye tarîxa dinê em ê hev in. Baweriya me ew e kî helbet rehma yê bikeve Dilê meriv tayê. Sêhûn aka min va Xwedê heye jorê yê ser dûzayê bê. Kurdistanê azav e. Ez bawar im. Zû derengê azav e. Çi em destê fila revîn hatine vir. Em herne çi em welatê xwe dixwazin. Herne Kurdistanê. Zarê me jî dixwazin, em jî dixwazin em hatin. Me gişk malê xwe halê xwe me hîşt em hatine vira Rûsêtê. Îsa 30 sal em vira dijîn. Em hatine da Rûs in, hatine nav da dijîn. Lê em edetê xwe da nakin, zimanê xwe da nakin, giliyê xwe da nakin. Zarê me her tiştî eka xwe ve diçin. Naka wisa bûye em îda here ketine welatekê çavê me pey Kurdistanê ye. Ew ê de em ê çi bêjin. Yek jî ji wan em bêjin roja îroyê ne rojî digirin, berê mezina girtiye dîtine. Erê lê niha pirseke din ê ji heye kî meselen mesela zimanê me ye. Zimanê me, edetê me, xeberdanê me. Lê ewî jî ez vî serî de bêjim kî rast e vira dewleta Ûrisêtê ye. Dewlet dewleta Ûrisêtê ye. Îzin dane me re xwe jî Dewletê xwe, hikûmetê xwe îzin daye em zara re zimanê kurdî hîn kin. Mektebê de, dibistanê de zimanê kurdî rast e her roj nakin lê heftê carkê du cara zar kurdî berav dibin dersê dibistanê kurdî de îzin dane me re. Em bêjin eva xayî dike kultura me, alî me dike hinekî em bêjin kultura me em xayî kin daha pêş de bibin. Erê alîkariya me dike, wê pirsê de dike. Pirsa pirseke din jî sereke ew e kî me dixwest hinekî hevgirêdana me tev welêt re rewşenbîrê vira, rewşenbîrê wira rastî hevtin hebe. A mesen îro wekî roja îroyîn vê Eyd Erefetê de wekî Rûdaw, kanala Rûdaw haqa cî erd, erdê dirêj qedandiye, hatiye bal me, rojiya me pirs dike. Ewa xwe bal me, bal me gele tiştekî mezin e. Pir qedir qîmet e bona me. Erê em dixwazin ev ha hevpirskirin timê hebe, dirêj hebe, daş mehkem be, şidyayî be. Ez sibê zar jî vê tiştî vê riyê ve bigirin herin. Wî çaxî asîmîlasyona me yê Paş da bikeve. Da em bêjin ça gundê zû asîmîlasyon nabin. Zimanê xindan nake. Erf edetê xindan nake. Ew çaxî yê baş be. Erê spas Apê Mehmet. Belê hevkarno em mala Apê Mehmet de bûn mêvanê wan. Di vê şevê Remezanê de ew ji hemû bi hev re dixwazin niyetê hemû rojîgiran bi taybetî jî gelê Kurd biçe sêrî. Em vedigerin stûdyoyê.